Belê nûçeyeke xweş e bêguman bi taybetî ji bo kesên ku ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûrê Kurdistanê bûbûn û derî hatibûne girtin li vê derê asê mabûn. Êdî derî tê vekirin. Sibê derî tê vekirin. Vekirina derî tenê rojek e yanî sibe ye roja pêncşemê şeşê mehê ye. Derî ji saet heştê sibê heta çarê Êvarê vekirî ye. Deriyê ku hûn tê re derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin ne deriyê Pêşabûr e, deriyê Welîd e. Li ser nexşeyê ji we re nîşan bidim. Deriyê Welîd li vê derê ye. Ev ev deriyê Welîd e li aliyê Başûrê Kurdistanê navê wê Welîd e, li aliyê Rojavayê Kurdistanê jî Siwîdî ye. Lê divê hûn Berî ku biçin deriyê Welîd, biçin Fîşabûr yan jî aliyê vî alî alî Pêşabûr, biçin Pêşabûr muameleyê xwe çê bikin û ji Pêşabûr biçin Welîd, êdî hûn ê ji Welîd derbasî yanî vegerine Rojavayê Kurdistanê. Kesên ku bi serdan hatine Başûrê Kurdistanê li vê derê bi karta sîrojî hatine vir, li vir asê mane, êdî hûn dikarin vegerine Rojavayê Kurdistanê. Ev e li ser nexşê ji we re nîşan didin. Ev der Îbrahîm Xoxê derî bi xwe li vê derê ye deriyê Welîd. Ev der jî Swêdî ye. Divê hûn pêşê biçin Pêşabûr, Pêşabûrê katê xwe muamelê xwe li Pêşabûrê çê bikin. Hinekî zoom out bikin ez Pêşabûrê jî nîşanî temaşevanan bidin. Di piştî ku hûn çûne Pêşabûrê we kaatê xwe çêkirin, muamelê xwe çêkirin, edî hûn dikarin derbasî Welîd bibin û ji Welîd jî edî vegerine Rojavayê Kurdistanê. Tenê sibe ye temaşevanê nêje. Yanî dibêjin îro berpirsê deriyê Pêşabûr Şewket Berbiharî daxuyaniyek belav kir û di wê daxuyaniya xwe de got ku tenê sibe ew derî vekiriye. Ev der Fîşxabûr e, Pêşabûr e, li aliyê rojava navê wê Sêmalka ye. Hûn ê ji vir werin vê derê û hûn ê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Sibe tenê saet 8 heta 4 derî ji bo we tê vekirin ji bo ku hûn vegerin. Ew kesên ku bi karta serdanê hatine dema ku ji Rojava derbasî vir dibin karteke serdanê didin wan 30 roje mideta wê kartê divê hûn wê karta xwe biçin li Fîşabûr nîşan bidin û muamelê xwe çê bikin û biçin Welîd û idî vegerine Rojavayê Kurdistanê. Nûçeyeke baş bû.